Belê temaşevan hêja di bernamekê din de em dîsa bi hev re ne li bajarê Mêrdînê li bajarê pirçandî û pir oliyê mêvanekî min ê gelek ezîz heye birêz Ehmed Turk siyasetmedarê navdar û her wisa berbijêrê şarederiya bajarê mezin ya Mêrdînê ez benî tu bi xêr hatî ser çava hatî em li bajarê te ne bêguman gelek gelekî tu di xebatekî germ dayî Tu diçî gunda, tu diçî taziya. Ev süreç çawa derbas bû? Te nawestîne yan na çûn hatina xwe dera û dîtina xelkê xebatekî çawa derbas dibe ji bo hilbijartina? Xebatek pîroz e ji bo pêşeroja gelê Kurd, ji bo demokrasiyê. Rastî barekî giran li ser milê me yî. Belê. Em dixwazin daxwaziya gelê xwe em kanibin bi cî bînin. Gorî daxwaziya gelê xwe di rêya demokrasiyê de em xebatekê bimeşînin û em gelê xwe ji bo pêşeroja gelê xwe tişkî bikin, xebatekê bikin. Ew gelê me. Heyecana xelkê çawa ye ez benê li hember we? Rastî gelê me îro li hemû televîzyona dinerin, dibînin kî ev îro siyaseta tê meşandin li hemberî Kurda tê meşandin, li ser dijminaya gelê Kurd tê meşandin. Îro di mesela aborî de, di tiştê din de, di hiqûq de, di edalet de tiştek nayê gotin. Lê îro siyaset li ser neyartiya Kurda hatiye avakirin. Niha ew gotinên şovenîzm û mîlîtarîzmê li ser xelkê bandorekî kiriye hûn mesela problem kêşe û arîşe di navbera Ereb û Kurd û Tirka de li bajarê Mêrdînê hûn vê çavdêriyê muşahede dikin yan na? Rastî li ser yanî gelek hindik di vê tesîrê dimînin. Ew ciwan miwan hinekî xort di bin tesîrê dimînin lê ew kesê Xwedî tecrübe yanî ew kesêk hepkî di nav sala çûn yek hemû civaka nas dikin zêde bin wê tesîrê di namînin. Heqîqet wayê lê ew xortê tên rastî jî dixwazin hinek mejiyê wan bişon ji ber vî hawî carna astengî çê dibin veya hew tişte dibêjin em ê we têxin kar têxin îş wexta hûn kêleka me nemeşin, hûn di mitîngê me de xuya nebin. Em ê wan ji kar bavêjin. Kar bavêjin yanî tiştî wan tehdîdî wan. Zehmetiyê we hene di dema ku hûn propagandayê xwe dikin diçine gunda bera xelkê dibînin yanî zextekî fişarekî li ser we heye an na? Na ji aliyê gel ji alî dewletê. Ji aliyê gel li ser me tune yî. Êlêk wexta em diherin cîran piştî mek mesela diherin dibêjin ka ji bo çi hatî vê derê gerek ku dengê xwe nedin wan. Bê hilbijartinê hatin cem we ji wan re nebêjin merheba ev tiştê we tên. Zext li ser gele yani. Ser ser gele. Bêguman piştê ku hûn ji kar hatine dûr xistin û dûvre hûn ketine girtîgehê maweyekî demekî dirêjî hûn di girtîgehê de man. Ez vê meraq dikim kayyûm hindekî ku niha dibêje me xizmetê di nav bajarê Mêrdînê de çêkiriye van bat çıktı dibêjin me çêkirine hinekî park û hedîqe û tiştê wisa Me di warê xizmetguzarî de xizmetekî kiriye. Yanî rast belê. Xizmetek çawa kirin biya we kayyum? Yanî ev xizmet pêr çavayî vay tu li bajarê Mêrdîn digere çi xizmet tu ber çavayî yanî tiştek nekin. Lêk hinek projeyek me dest pê kiribûn du sê proje ew amade kirinin rastî. Lê îro tu dihere Qoserê, tu dihere navçe, tu dihere gunda. Yanî rastî jî tu xizmetek nebûyê. Lê li ser riya umûmî ev siyaset elimîviya wênek dar mar çandine. Çend heb deve û kerek danîn orta Qiziltepe Mêrdîn. Ê vêya ji xelk gel re xizmetê dibe. Ê gel îro ji bo mesela aborî de, mesela siyasî de, mesela hiqûqî, mesela edaletê de daxwaziya wî heye. Ê li hemberî vî hawayî tiştek nekirî. Îro Piştî qayûm hatî tu dibînî şehredarî bûnin wek qereqola. Gel nikanin herin daxwaziya xwe bînin ziman. Wextek diherin wê derê ewilî di GBT derbas dibe, polîs ka tu hatî çi, çi îşê te heyî tê her kîjan daîrê bi vî awî wek mere rastî jî wek mere her qereqolekê vî awayî muamelê dibî. Bê gel eh ez xizmetê çi xizmet hatî kirin em ê zanibin. Rastî ne xizmet tenê jî. Piştî îrada gel îpotek dan ser, îrada gel ji dihat destekirin tu anlema şehredariyê namîne. Di çend gotarê xwe de jî we pê amaje kir ku gelek deyn û. Qerz hatiye kirin di van şarederiyan de. Mesela bo nimûne ji bo bajarê Mêrdînê jî dibêjin ku deynekî gelek zêde çêbiye. Ev deyn deynê çi ne? Û halbûkî ew dema propagandayê xwe dikin dibêjin me tu yek qurişekî şarederiyên xwe nexistiye binê deynan. Deyn heye yan na? Yanî qerz hene? Tabî ev sê sal in em nikarin herin şaredariyê. Lê tiştek ji AKP ew kesê deng dayî wan, ew kesê bi wan re dişixulin, ew dibêjin deynekî mezin hatiye avakirin. Lê em zanin gelekî hale çêkirin 2019, 2020, 2000 û heta 22 da deyndar kirinin. Ev halê çêkirinin kes perê wan nedayê. Lê me heta îro çi ihale çi karê kiribin me giş perê wan Me pêşin dayî wa. Ez benî piştî amade kirî. Piştî sûyekê adarê ev deyn hemî dê ji we were xwestin dê hûn çawa bikin? Rast e. Dema me qayûm hatî jî 95 milyon pere di Vakıflar Bankası di hesabê belediya me hebû. Ew jî nema. Û îro em zanin jî di vê mehê de tiştê dê gotin meaşê Mars û ê karkera bîle nehatî dan. Rastî enqazekî heye li ortê hûn ê çawa xizmetekî enqazek heye. Em hêvîdar in ki 5-6 meha di vî enqazî em ê hêdî hêdî ji holê rakin. Belê. Em ê xizmeta gel bikin. Birêz Ahmet Türk, xelk dê çiqas deng bide we? Pêşbîniya we çi ye? Mesela tabloya we serdestê pênciyan e, serdestê şêstan e. Pêşbîniyê we di vê awê de çi ye? Reqemekî, amarekî. Rastî zaman reqemekî ez naxwazim bînim ziman. Lê texmîna me ew ê li dora şêstî. Şêst. Hûn ê deng bistînin. Deng bistînin. Rewşa Artokiyê çawa ye? Artoklî rastî jî xebatek me heye. Hêviya me gelekî pir. Lê Artoklî kes nikan li ser wê tiştek bibin. Çunkî gelê me ya Ereb hene gelê me henin. Dengê xwe çawa bidin tu carî jî beyan nakin. Yani di vê derê de em nikanin tişkî bêjin. HDP çima nikare ji Ereban deng bistîne? Rastî yani problem çi? Baş zanin ev kesê di welatekî de hejmar kêm bin yani em dibê azinlik ev ê kêm naxwazin bi dewletê re têkiliyê xwe bibirin. Yani hem tom bi dewletê xwe dixwazin biparêzin bi dewletê Wek psikolojiyekê xwe parastin, xwe parastinê ye. Yani li heb hemû welat ev tişta heye. Namzetekî adayekî jî ji Partiya Azadiya Kurdistan û PSK'ê li hemberê we ye. Dengên wî çiqas e zêde û kêm e ew meselekî cuda ye. Lê ev we aciz dike ku bereyekî Kurdistanî li hemberê we Yani rastî ji bo deng em aciz nabin. Çunkî dengekî zêde bistînin tune ne. Lê ev siyaseta kaş kêr xizmet dikin rastî gerek hûn ji wan bipirsin. Yanî îro îfar û derfetêke raya bistîn çî bikin. Lê her tiştêk bistînin ji gelê Kurd distînin. Raya gel ji îqtîdarê ji AKP re tê xizmetkirin. Yanî vî bihayî binerin. Rastî jî ew partiyek li ser navê Kurda siyasetê dikin. Îro werin li welatê xwe siyasetek cuda bimeşînin û pê dengê me kêm bikirin, ew xizmet ji kêr dihere bira ew vêya bifikirin. We aciz dike wisa xuya ye. Ya em aciz nabe çünkü dengekî pir rê wers. Nexêr yanî diwarê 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 psikolojîk da. Siyasetek wanî nemeşandana. Ew siyaset ew navê Partiya Kurdî siyasetek wan nemeşanda. Belê. Gotinekî wey dawî heye ji xelkê Mêrdînê re heve ma hindekî dî her her kes here ser sindoqan vê yekşemê. Çi gotinê we heye ji xelkê re? Em gerek yanî îro ev wek referandumekê li pêşiya gelê me. Gel di vê referandumê de ev siyaseta li hemberî Kurda tê kirin bersîva wê bidin. Gel ji ber vî hawî li hilbijartinê sandiqê xwe xwedî derkevin. Heta hilbijartin biqede jî ji ser sindoqê xwe gerek biparêzin û heta ew hejmara wê derkeve holê jî ew qeydê xwe bi dest bixin. Gelek spas. Birêz Ahmet Türk berbijêrê Partiya Demokratîk a Gelan, HDP, yê Şaredariya Bajarê Mezin. Yê Mêrdînê birêz Ehmed Turk siyasetmedarê navdar mêvanê min ê dengê berbijêran bû temaşevan hêja. Di vê navberê de em ketine beriya Mêrdînê û ber bi kîjan gundê ve em diçin ez benî. Selaxê Gökçe. Ereb in Kurd in? Ereb in. E, birêz Ehmed Turk dê here serdana wan jî bike û daxwaza dengê wan bike. Di vê xelekê di vê bernamê de jî em hatine dawiyê. Heta bernamekî din her şad û bextewar bin. Xatirê we. Zor spas.